Kongirê Diyaloga Niştîmaniyê Sûriyê Kongirê Soçî ku biryar bû îro dest pê bike sibehê. Bi amadebûna 1600 kesayetî wê dest pê bike û şanderê taybetê navdewletî ji bo Sûriyê gehişte Sûçê ji bo beşdariyê di Sûçê de. Malpera Sputnik belav kiriye ku jimareyek şand ji şama paytexta Sûriyê gehiştine Sûçê û hîna hatina şandan ji bo beşdariyê di Sûçê de berdewam e. Sputnik eşkere kir desteya rêveber ji bo Sûçiyê ji 43 endaman pêk tê û ew 43 endam bi ser 6 komîteyan têne dabeşkirin. Komîteya Rêxistinê, Komîteya Serokatiyê, Komîteya Danûstandinê, Komîteya Destûr, Komîteya Bilind û Komîteya Dabeşkirina Dengan. û di nav van komîteyan de Komîtaya Destûrî ya herî girîng e. Ajansa Antirfaka Siyarûsî ragihande ku Stîvan Dîmistora şanderê navdewletî ji bo Sûriyê bi mebesta beşdariyê di Sûçê de gehiştine havînige Sûçê. Herwiha Ajansa Antirfakis daxuya kirin ku Stîvan Dîmistora wê serokatiya Komîteya Destûrî ya Sûrî ku wê di Kongirê Soçî de were drûstkirin bike. Malpera El Erebiye belav kiriye ku her çinde desteya bilind ya danûstandinê Sûriyê beşdariya xwe di Kongirê Soçî de red kir. Lê jimareyê kesayetî di nav rêzên desteya bilind ya danûstandinan de wê beşdariyê di Sûçê de bikin û herwiha her du platformên Qahîra û Moskow jî wê beşdar bibin di Sûçê de. Berî çend rojan ji lidarxistina Kongirê Soçî reşnivîsa dawînameya Kongirê Soçî hate belavkirin ku ji 12 xalan pêk dihat û tê de tekezî li ser çareserkirina krîza Sûriyê li gorî wan 12 xalan hate kirin. Jêderekî agahdar ji Fransa eşkere kir ku her du welatên Fransa û wîlayetên yekgirtên Amerîka beşdarî di Kongirê Soçî de red kirin û ew jî bi mebesta ku Rûsyê bi sozên xwe yên rawestandina şer li goteya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê papend nebû.